Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam anayasa, dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, ji vê Qur'ana pîroz em gihane sûretê En'am ayet 138. Ka Rabbê alemê çi ji me re dibêje, çi emr û fermane li me dike em guhê xwe bidinê da û em ji xwe re ders û îbret jê bigirin. Dîsa Allah Teala behsa hinek exlaqê kafira dike. Yanî em ê kafira çawa nas bikin? Kafirê hingî jî û yê niha jî eynî kafir in. Weqalû, van kafira gotin, Hazîhî en'amun we hersun, ev hinek dewar in, hinek heywan û hinek zîraet û çandinî û dexl, hicrun, heram in. La yet'amuha illa men neşâ'u, kes nikare van heywana û van zîraeta bixwe illa ê ku em bixwazin ku em qerarê bidin ji bo wî xizmeta Van serok û mezinê xwe, va pûtê xwe û îlahê xwe yî sixte. Bi ze'mîhim, wan wilo ev virrahe ji xwe re kir. Yanî van kafirê Mekkeyê, evan muşrika, got hinek dewar veqetandin, digot filan filan dewara ha kes nikarê bixwe, heram a, yasaq a. Ev zîraeta ha, ev dexla ha, ev çandiniya hinê heram a, kes nikarê bixwe îlla ê ku em qerarê bidin. Yanî helalkirin û heramkirin di destê me de ye. Serbestkirin û yasaxkirin di destê me de ye. Wa en'amun hurrimet zuhuruha û digo hinek dewar hinek heywan jî hene siwarbûna wa heram a. Digo filan heywana ha, filan deveha ha bi vî şiklî digo em lê siwar nabin. Siwariya lê heram û yasax kiribûn. Û wa en'amun û hinek heywan jî, hinek dewar jî la yezkurûne smallahi aleyha wextê ku digurandin navê Allah Teala li serê nedigotin. Ne bi navê Allah digurandin, bi navê serok û mezinê xwe û wan pût û senema wan îlahê xwe yî sixte digurandin. La yezkurûne ismallahi aleyha navê Allah li serê nedigotin. Îftîraen aleyhî, ev qat tiştê ku digotin, ev helal, ev heram, ev serbest, ev yasaq, tu karê li vê siwar bibî, tu nikarê li vê siwar bibî, vana ev îftîraş li cem xwe kir. Yanî Allah Teala negotiya min heywan filan heywana ha goştê wê heram kiriya, siwarbûna wê yasax kiriya, ev zîraeta ha, ev dexla ha, ev çandiniya hinê yasax e. Min wilo negotiya. Ew ji ber xwe dibêjin. Seyeczîhim wey Allah Teala wa ceza bike zemanê were yanî qiyametê de bîma kanû yefterûn bi sebeb wan îftîra û bêbextiyê ku dikirin wey Allah Teala wa ceza bike. Dekayê dî kafirê hingî ev tişt dikirin, tiştên serbest, tiştên yasax dikirin li cem xwesteka xwe. Digot ma neşa'u ê ku em bixwazin kes nikare ji goştê vê heywanê bixwe, kes nikare van zîraeta, va fêkiya, evan xurma yan va fêkiye henê kes nikare bixwe, îla ê ku em qerarê bidin. Em bixwazin. Go me go kî bila bixwe bila bixwe go me go kî bila nexwe bila nexwe. Ava muşrikê Mekkeyê ew serok û mezinê Mekkeyê ew wilo dînekî xwe, qanûneke xwe, nîzameke xwe wilo danîbûn. Êdî Allah Teala behsa vana bi vî şiklî kir. Go em ê wa ceza bikin û ji cem xwe ve tişna serbest dikin, tişna yasax dikin. Ê ka niha mêzênin. Kafirê niha jî eynî wilo ne. Van dewletê dinyayê hemû ev qanûna Allah Teala avêtine pişt xwe. Vê qanûnê qebûl nakin. Îslamê, anayasa Îslamê, vê Quran û sunnetê qebûl nakin. Zidî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Bi layîqliqê, bi demokrasiyê, bi komunîzmê, bi sosyalîzmiyê. Bi va qanûnê xwe yî beşerî, va partî, va orgut û va dewleta tiştê ku Allah Teala heram kiriye, yasax kiriye, tu dimêzênê bi qanûna serbest dikin. Tiştê ku Allah Teala serbest kiriye, yasax dikin. Gelo îdî wa vanê mêne bê ceza? Na, Allah Teala wa bê ceza nahêlî. Me misilmana ev sed, 150 sala me qanûna Allah Teala me ji nav xwe avêt, avête pişt xwe, me çû qanûnê Ewropayê layîqliq û demokrasî, komûnîzm, sosyalîzmiya wa me anî û em ketine bin emr û fermana wa de, binê NATO, Birleşmiş Milletler, Ewropa de. Allah Teala di vê Quranê de gotibû kafira, Yehûdiya û filah nekine serok û mezinê xwe, me wa kire serok û mezinê xwe. Mêza Allah Teala çi anî serê me? Ev sed sala mêza herb, kuştin, şer û pevçûn ji nav me xilas nabin. Ev Allah Teala bela me ji ber lingê me da ma. Em xwe bi xwe berdane nav hev û zalim jî musaletê ser serê me kirin. Em bi destê wa zaliman jî ceza kirin û em xwe bi xwe jî em berdane nav hev da. Û weqalû û dîsa van kafira got, Ma fî butûnî hazihil en'amî Tiştê ku di ûrê van dewara de yanî ev heywanê wa aviz qismek hinek heywan digo evan heywanê ha çêlîka wa golika wa ev ya xalîsetun li zikûrîna xalis ji zilamê me re ye zilamê me ê nêr wê bixwin lê we muharremun ala ezwacîna lê heram e li ser pîrekê me. Ya digo ha ev heywana hene wilo ji xwe re dilê wan kîjan xwestana digo ev heywana ha heger ev heywan golka wê çêlîka wê bê çi çêbû heger çêleka heger deve ha çêliya wê heram a li ser pîrekê me pîrek nikarin jê bixwin lê zilamê me karin jê bixwin helal e ji wan re mezin e ji wa helal dikir ji hineka re helal dikir ji hineka re heram dikirin. Û en tekun meyteten lê heger ew golika wê ew çêlîka wê mirî werê dinyayê fehum fî şurekaw digo îdî nêr û mê zilam û pîrekê me tê de weke hev. Neyse digo heger bi selametî bizê ev heywana he bi selametî bizê ji zilamê me re serbest lê ji pîrekê me re yasax. Lê wextê ku bi mirîtî werê ew weke ji kîsî nêr û mêya ji her dua ji kîsî zilam û pîreka her dua çû heram a. Mesela ev îftîrayê he kirin. Tişta ku Allah Teala nekiribû qanûn, helal nekiribû, yasaq nekiribû wa yasaq û serbest dikir. Îdî Allah Teala wan tehdîd dike, wa ditirsênê. Dibê seyeczîhim wesfehum wê Allah Teala vê Tişta ku helal û heram kirina wê bi sebeb vê wê wa ceza bike. Yanî tişta ku min serbest nekiriye serbest dikin. Tişta ku min yasaq nekiriye yasaq dikin. Wê Allah Teala wa ceza bike. Innehu hekîmun elîm. Allah Teala î hekîm e di sinetê xwe de û elîm e bi her tiştî zanî. Mesela van xwarina goştê heywanekê Hinek serbest kirin hinek yasax kirin mêz Allah Teala dibezê çi cezayî bidime wan. Ê de ev sed 150 sala ku dewletê dinyayê va Rojhilata Navîn goya Musliman in. Tiştê ku Îslamê haram kirine hemû serbest kirine. Zina yasax e. Di hemû dewlet partî bê serbest. Bê zewac jî karin, bê nîkaha dînî karin pevre zinayê bikin. Kerxane serbest in. Dîskotê, bar û pavyon, îçkî, qumar serbest in. Faîz serbest e. Pîsîtiya zilam û zilama pevre bikin serbest e. Tiştê ku Allah Teala yasax kiriye wa serbest kiriye. Lê tişta ku Allah Teala êdî serbest kiriye ew yasax dike. Mesela qîzeka di bin 18 salî re bê, 14, 15, xortekî di bin 18 salî re bê, 14, 15 salî bê, 16 salî bê ku dilê wî zewacê bixwazê bizewicê, ew keçik bixwazê bizewicê, qanûn dibe yasax e, nikarê bizewicê. Lê eynî keçika 15 16 salî di mektebê de diîş ser fabrîqê li di vir û dera dinê sevgiliyê wê hebê bi sevgiliyê xwe re zinayê bikin serbest e. Zina serbest, zewac yasax. Ew bav nikare keça xwe de bixeydê. Nikare kurê xwe de bixeydê. Kurê wî 16 17 salî herê zinayê bike bav nikare lêxê. Keça wî yê 16 17 salî zinayê bike bi sevgiliyê xwe re di mektebê de li vir û dera dinê zinayê bike bav nikare pê de bixeydê. Heta carekê qewimî hat dane xebelera Va vîdeoa wê di TikToka min de heye di Facebookê de min bela kiriye. Zilamek tê malê got vaye keça wî sevgiliyê xwe aniye malê, keça xwe û wî sevgilî rût di malê de dibînê. Di mala xwe de ha keçikê kurik aniye mala xwe û li wê dirê bi hev re zinayê dikin. Bav jî tê hindir û got vaye keça wî û kur li wê dirê rût û tazî ne. Ew bav jî şeqameke lê dixe ya şeqamek. Subhanallah. Şeqamek. Bavekî zehf bi namûs e. Şeqamekê weke ku tu dibê qey qedeheke avê qedeha avê rijandiye. Tu dibê qey li wê dirê çakek rijandiye. Şeqamekê lê dixe. Yani zaroka me li wê dirê ez min got ka kurê min tasek av ji min re bêne av rijan ez ê pê de bixeynim şeqamekê lê xim. Yani neheq ez pê de bixeynim ser wê tasê avê ez mînak tênim ornek. Ez ê şeqamekê li kurê xwe dim. Te çima ma tî korî tu ber xwe namêzênî. Ha vî bavî jî keça xwe dimêzêne ku zinayê dike di malê de zilam aniye şeqamekê lê dixê. Bavekî zehf bi namûs e. Keç jî diçe qereqolê gilhê bavê xwe dike. Wî bavî ceza dikin. Divê çet çima li keça xwe daye. Lê eynî wî bavî goyî dî keça xwe ya di bin 18 salî re ku bizewicêne bidê mêr, qîz jî bê ez dixwazim bizewicim, mêr bikim ku bizewicêne dîsa dewlet wê yasax kê. Ya zina serbest e, zewac yasax e. Dê dî were. Wê Allah Teala çawa me bê ceza bihêlê? Allah Teala me bê ceza nahêlê. Helalê Xwedê hemû heram kirin, heramê Xwedê hemû helal kirin. Mana helal yanî serbest, mana yasax heram yanî yasax. Yasaxê Xwedê serbest kirin, serbestê Xwedê yasax kirin. Heram mana wê ev e yanî. Ev tişt yanî heram e yanî yasax e. Ev tişt yanî helal e yanî serbest e. Qed muheqeq xesîrellezîne qetelû ewladehum. Ewanê ku zarwê xwe kuştin a di xisarê de ne, xisirî ne. Ku zarwê xwe kuştine sefehen bi cehaletî, bi nezanîn zarwê xwe kuştine bi xeyrî ilmin, bê ilim. Ewanê ku zarwê xwe dikuşin bi cehaletî hingî jî zarwê xwe dikuştin, sê çar salî bû keçikê xwe dikuştin. Ê niha jî cehlê niha jî zarwê xwe dibine textora, pîreka wa bi hemleyê, pîrek bi hemleya, bê wela ez naxwazim ev zarok werê, kurtajê dikê. Wê zarokê ji ber xwe dikê, hebekê, îlacekê dixwê, wê zarokê dikujê di nava xwe de. Kurikan jî bê, keçik jî bê. Wa herremu ma razaqahumullahu. Û tişta ku Allah Teala kiriye rizqê wana wê heram dikin. Evanê wilo di xisarê de ne. Îge heram dikin îftîran alallahî. Evane îftîra û bêbextiyan ser Allah Teala dikin. Qed zellû muheqeqa wana dalaletê û dirê şaşîtiyê de ne. Variya xwe winda kiriye. Ve ma kanû muhtedîn û na di hîdayetê de ne. Demê zina. Wana tiştek heram kiribû Allah Teala dibê dalaletê de ne û di xisarê de ne. Ê de îro dewletê me, partiyê me yê dinyayê yê Rojhilata Navîn ev Quran bi timamî avêtine bi şûn xwe ve. Anayasa Quran îptal kirina, çûne qanûnê Ewropa laîqlik û demokrasî û ilmanî û sosyalîzm û komûnîzmiya we anîne. Partî, orgut, dewlet hemû. Heramê Xwedê helal kirine, helalê Xwedê heram kirine. Dê êdî wê Allah Teala çawa êdî me bê ceza bihêlê? Çawa êdî ave nat xisarê de ne? Çawa êdî nat dalaletê de ne? Çawa nat rê şaşîtiyê de ne? Ve huwellezî ew Allahê ku enşea xuliqandiye. Ew Xwedayê ku Çêkiriye cennatin marûşatin hinek baxça ê bi erdê ve pehn kirî tê weke petîxa, weke şebeşa, weke tiroziya lemê wa bi erdê ve pehn in. Û xeyre marûşatin hinek jî bi erdê ve na pehn in. Tê wilo bilind dibin weke daran. Tê dar bilind dibin na bi erdê ve pehn kirîne. Û we nexle û ji we re xurme Çêkiriya we zer'a zîraet çandinî dexil muxtelîfen ukuluhu xwarinê wa jev cuda cuda ne. Yanî fêkiyê wa, hebê wa, şeklê wa, ta'ma wa, bêhna wa, rengê wa, vîtamîna wa. Texlît texlît xwarina wa texlît texlît ya. We zeytûne û Allah Teala zeytûn xuliqandiya we rummane û tirh yanî hinar xuliqandiya muteşabihen we geyre muteşabihin. Pelê wa, darê wa weke heva lê xwarina wa, fêkiyê wa, taamê wa ne weke heva. Meza vana tev eserê Allah Teala na. Kulû min semerihî, ji xwe re bixwin ji fêkiyê wana, îza esmera, wextê ku fêkî da bixwin. Wettaqul we'tû heqqehu yewme hesadihî, û heqê wê yanî zekata wê bidin, heqê wê yanî roja ku we çinî, we dirût, zekata wê bidin. Wela tusrîfû îsrafê nekin. Yanî hemîkî bi timamî neda. Yanî xwe destevala nehêla. Got bê weleyî de zê zarowê xwe kufletê xwe hêlme wilo na. Mesela te rezê xwe te çinî te xurmê xwe darê xwe bê çi ye fêkiyê xwe dexla xwe te anî. Zekata wê bide di eynî rojê de. Û tiştê mayî dî ji te û zarokê te re. Nebe ez ê hemî bi timamî bidim û îdî ez û zarokê xwe li malê virt û vala tiştek tune wilo na. Inno la yuhibbul musrifîn, Allah Teala hej kesê ku îsrafê dikin, ji hed derbas dikin, Allah Teala hej wan nake. Û dîsa nîmetê Allah Teala ji ku ji me re çêkirina, Ve minel en'amî hemûleten, ji dewara jî hinek heywan çêkirina ku hûn karin lê siwar bibin, hûn barê xwe hilgirin. Mesela weke deveha, hespa. Û ve ferşen, û hinek heywan jî hene kêrî bar, kêrî siwariyê nayên weke bizina, Ez ji te re bêjim weka meha va heywanê wilo. Kulû bixwin mîmma rezeqekumullahu ji wan tiştê ku Allah Teala kiriye rizqê we bixwin. We la tettebi'û xutuwatî şeytanî û nedine pey qevzê şeytan. Tişta ku Allah Teala helal kiriye ji we re pak û paqij kiriye rizqê we bixwin jê. Nedine pey qevzê şeytan. Yanî di hemû tiştî de. Nedine pey qevzê şeytan. Li pey şopa şeytan neçin. Li pey qevzê wî neçin. Innehu lekum aduwwun mubîn. Lewra şeytan ji we re neyarekî eşkere ye. Şeytan ji we re neyarekî eşkere ye. Meze di vir de va kafira çi dikir? Didana pey xwesteka şeytan. Şeytanê wan ji wan re digot filan tişt helal e filan tişt heram e. Vê heywanê ha bixwin vê heywanê nexwin. Li vê heywanê siwar bibin li vê heywanê siwar nebin. Ev heywana ha helal ev heram a. Mezin li pey qebzê şeytan diçin. Ev zîraetê ha bixwin vê nexwin biya şeytan dikirin. Di vê meseleyê de mezin dana pey qebzê şeytan. Ê îro em di hemû tiştî de em li pey qebzê şeytan in. Qanûnê me ne qanûnê Allah Teala ne. Anayasa me ne anayasa Allah Teala ye. Anayasayê Ewropayê ne. Layıqlık ew demokrasî, komünîzm, sosyalîzm ewa ye. Allah Teala dibê nedine pey şûngavê şeytan. Lewra şeytan ji we re neyarekî eşkere ye. Benê. Belê gelê temaşevan em ê li vê de dersa xwe bi dawî bikin. Mêr xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.